نێزیکی 5 ساڵانە کو ئەف ماڵبات دەستگرێدای و بێچارەیە. ئەف 5 ساڵن شەو و ڕۆژێوان بە زەحمەتی و ترس دەرباز دەبن. محەممەد باv و برایی وی لەسەر دەستێ داعشێ هاتنە گرتن. ئەو و 37 کەسندن لە تەخەکە من بجێ ji aliyê Daişê ve hatine girtin û heta niha bêser û şûnin. Di 2014 heftê mehê niha hatine girtin. Ew yê sû 7 nefer bûn. Ji ber Kurdin û hatine girtin û piştîmeta exbarê wan nebîst. Nizam çilî bû nizanim. Meta Mihemed jî di xem û kula bira û biraziyê xwe de ye. Her bosteke axê ji destê Daişê tê standin, balawê lê ser mizgîniyeke xweş dimîne. نخواش تم گویی میل سر وانم خواست بیره بردا خبر که خیریه وری من خواست بینا گوری ناس دوستارم منظمه رو بینا گویی ناس رو خبر که خیریش مرا وری بردم بینا گو این جای میل این تولید به این حفظی هنه و هم ریو وندنیرنه وی زاروکی وینه مامی خو احمد بلند کریه تاوی کوی قد مامی خو بچاوین خو ندیتیه برای یحیی جی لسر دست داعشê ji 5 salan ve hate girtin û ev zarok tev birazî û xwarziyê Ehmedin piştî girtina wî hatine jiyanê. Ehmed bi xwe jî nexweş bû dema ku hate girtin. Ji zilma hikûmeta Sûrî diriviyo ew ji hebs em ji eskerî diriviyo. Ji eskerî diriviyo. Hikûmetê jî digir dixiste zindanê di wê derkê de ew ya nixweş ket fexîrî. Nixweşî nefsî vê re çî bû. Daxwaziya me ji hemî ewan ji hemî menezematan ew hêzê li ser erdê ew emîrê hana ketine dest hikûmeta Emerîkî ye dest hêzê li ser erdê ketine dest wan e malûmatê gîlcem wan in daxwaza me daxwaza sivîlê xwe girtî dest Daişê em dikin û bes ji me re zanibin ku rewşa wan çi ye mirîne sax e li kê derkê ne li kê derkê daxwaza me ew e Tê çaverê kirin ku di vê buharê de dawiya Daişê ji dêra zoreya Sûrî bêragihandin. Lê ev yek kela dilê van malbata naşkîne. Eger tiştekî ji çarenivîsa girtiyê xwe nas nekin. Ji navbirina Daişê ji aliyê leşkerî ve ne dawiya çîrokê ye. Ji ber ku heta niha bi sedan girtî di zindanê Daişê de hebûn û heta niha jî çarenivîsa wan nehatiye naskirin. Lewma jî kesûkarên van kesên girtî dixwazin her çi bê li ser girtiyên xwe bizanibin. Eger mabin yan jî nemabin lê giring ew e tiştekî li ser girtiyê xwe zanibin. Rengîn Şerro, Rûda û Hewlêr.